بەڵێ بەڕێزان، بەڕێوەبەرایەتی خۆسەر و هەسەدە دەڵێن پابەندی ئاگربەست بن، بەڵام مافی بەرگریکردنیان لە خۆیان هەیە، چارەنووسی ڕۆژاوای کوردستان چی دەبێت، ئەو ناوچەی ئەمریکا و تورکیا ڕێکەوتوون لەسەری، بەڕێوەبەرایەتی خۆسەر قبوڵیەتی یان ڕەتی دەکاتەوە، دیارە ئێستا میوانەکەمان بەڕێز حەکەم خەلۆ ڕاوێژکاری ئەنجومەنی گشتی بەڕێوەبەرایەتی خۆسەرە کە لە قامیشلۆوە لەگەڵمانە، وێڕای سڵاو و ڕێز ڕاستەوخۆ تۆ بپرس. کاک حەکەم سلاv ڕۆژ باش و کێف خۆش بوون کو ڤێ سبێ زوو بێژم بەر کو ساعت 8:20 دقەیە مە تو بووی میوانێ مە لە ستودیۆ هێڤی دکەم هەڤالێن مە قەحوایەکێ ژی بدن تە لە وێ دەرێ لە ستودیۆ و کاک حەکەم مە خواست دەستپێکێ بزانبن ئەv مهلەتا کو هاتیە دایین پێنج ڕۆژ تەمام بوون وێ ڕەوش چ بە؟ ترکی وێ êrişên xwe berdewam bike yan jî wê şer were rawestandin bi temamî hêzên hikûmetê li Rojavayê Kurdistanê belav dibin êdî aramî û îstîqrarî li Rojavayê Kurdistanê çêdibe xelk vê pir meraq dike ji ber ku tu nema pênc roj temam bibin. Yanî Silav û rêz ji bo we bi rastî deng ne zelal e. Pirsê we baş baş negiyaştin. Lê ema me wer fehm kir derbarê ev pênc rojê agirbest e'lam bûye û ji bo rewşa Rojavayê Kurdistanê wê çawa be yanî bi giştî wilo me fehm kir. Belê belê belê. Ji xwe ji xwe Tirkiye Tirkiye Yanî ev biryar daye ji wextê ku Rûsya mudaxele kir 2015 de û siyaseta Tirkiye di tevayî Swîdî têk çû. Îdî nema gumanê wê ma ku îdî hevalê wan î misilmanên radîkal jî yan jî ê nerm ku tu çi navî lê dike bi navê Îxwanil Mislimîn ew hêzên çete ew ew hêzên çekdarî çete ku karibin Î di desthilatdariya Şamê wergerînin û ew bibin desthilatdar. Di qenaetê min de wê çaxê Tirkiye î di siyasetê xwe zî virand wek dibêje xitakî nuh danî, xita ku karibe di bakurê Sûrî de bi tevayî û bi taybet di rojavayê Kurdistanê de karibe beşekî wir dagirker bike û ji nû avakirina dewleta DAIŞ'ê. Yanî bi rastî agirbest ez guman nakim berdewam bike ji ber di rojên ewil de deqê ewil de Tirkiye tu agirbest pêk naniye. Yanî do jî û pêr jî du rojê ku derbas bûyîn sivîl jî şehîd ketin û şer jî li li çeverê şer hebûn li aliyên hêzên Sûriya Demokrat Tirkiye êrîş dikirin bi teyarên xwe bi topên xwe û bi çeteyên ku dehf didan ber bi çeverê şer de. Berez kak Hekem em guhdarî dikîn û ke? Bele. Gelek caran ev çend roje bele bele çend caran peyamê berêz General Mezlûm hebû ji bo Amerîkayê. Hîç bersiv hate dan yan bersiv nîne yan bersiv hene jî nehatiye bilavekirin ji bo rêveberiya xweser ya ji bo Hesede. Yanî îro ême ez ez wisa şîrove dikim yanî nizanim we çawa min da nasîn wek misteşar ez îro ne misteşarê meclisa giştî me ez wek kesekî ser serbixwe kesekî serbixwe şîrovekarekî siyasî ez tevlî bernamej dibim yanî birêz Mezlûm Mezlûm Kobanî rast e gelek agahî dan Amerîka Ji xwe ê min wilo şîrove dikim. Ez dibêjim ew agirbesta a ku şeklî hat elankirin li serê Kaniyê û bakurê Sûrî, ez guman dikim ew şer ew nakokî derbasî hundirê Amerîka bûn. Ji ber îro em dinerin helwesta Kongresê û Meclisi Şiyûx û heta Pentagon li hember biryarên Trump dide helwestekî tund e û bi rastî rewşekî aloz e di nav wan de. Di qenaetê min de belkî bersîv wilo direct mubaşer nehatibe dayîn ez wê nizanim lê ema ez zanim di hundirê Amerîka de gengeşîkê bilind heye di ser wî esasî tê nîqaşkirin gelo ev agirbest xapandin bû qirarekî Trump serê xwe bû yanî heta bercewendiyên Amerîka têk diçin di herîmê din. Birêz Kak Xelo, li nav mass medyaya dengoyekî wesa hene dibêjin General Mazlûm li Amerîkayê hatiye banghêşkirin. Ev ve jî zanyariya te hene li ser wî pirs? Tu tu zinyarê min ser tune ne, tu agahiyê min tune ne. Hatî dawekirin ya heta ku ziyareta Amerîka bike û dibijî ku here Baş e, Kak Hekem. Awarteyî rewşekî alûz e di bakurê Sûrî de. Kak Hekem, niha li gora ku em dizanin, yanî tiştê ku tê gotin ji me re bi rastî em 100% nizanin. Li pişt perdê, li background yan ji bin masê de çi bûye, çi nebûye, çi biryar hatine standin. Niha dibêjin ev rêkeftina di navbera hikûmeta Sûrî û HSD de hatiye kirin rêkeftineke eskerî ye. Aldar Xelîl doh mîvan bû digot em ê pişta meseleyên siyasî jî gotûbêj bikin. Pêşeroja rêveberiya xweser dibe çi piştî van bûyeran? Dimîne bi rastî weke ku niha heye yan jî namîne? Jixwe îro yanî hedefên esasî ku em vê êrîşê bişkînin li ser deverên me yanî çi li ser Bakur û Rojhilatê Sûrî bi li ser Rojava be. Yekemîn hedef ev e yanî ji bo vê tê xebatkirin. Rast e ew wilo îtîfaqekî navêna HSD û rejîmê de çêbû ku li ser sînor eskerê rejîmê bên belavkirin. Lê ama merselên siyasî wext jêr divê, dem jêr divê. Yanî merselên siyasî wê di rojkê de çareser nebin, piştî ku ev rewş derbas bibe û herin aramiyê, wê gavê di qenaetê me de cedî cedî wê divê ku rêveberiya xweser û rejîm jî cedî bi di wê hêlê de û ez guman dikim hewldanê Rûsya jî heye di wî alî de ku navberekê bike alîkar be. Demana jî bide ku karibin herin guftûgoyekê Yanî rêveberî dimîne? bikin. Yanî heta îro tiştekî cedî tune lê ema Dimîne rêveberî yanî kek em hekem? em tu carî rêveberiyê gerek gerekî bimîne û lazim e bimîne û biryara rêveberiya xweser û MSD'ê û HSD'ê giştî ku ev rêveberî bimîne tu tenazul ji rêveberiyê heta vê deqê tune lê ema belkî şeklê wê çawa bi çilo bi hinek guhertinî çê bibin ne di cewher de Belkî şeklî bin ka çawa ew li hevatin bi rejîmê re çêbin. Wekî agahiya cenabê te hebe rewşî serê kanî çawa ye nûka? Dibêjin hatiye muhaserekirin lê îradeyê şervana gelek bihêz e we çawerêy netîcey ev agirbeste ne. Rewş be giştî çawa ye wekî agahiyê we hebe? Yanê rewş dîs rewşa şer e, serê kaniyê di ber xwe dide. Rast e hinek haretê serê kaniyên çekdarên ku girêdayî Tirkiye ketinê, lê ema hevalên ku tê din, hevalên Qesedê û ew hevalê me nî şervan bi rastî qehremanîkî pir mezin dikin. Hinek tengavî dikişandin ji bo birîndara, ew birîndar jî hinek hatin derxistin ji serê kaniyê wek hûn dizanin. Ema rewş di rewşa şer û a berxwedanê yê. Çekdarên Sûrî li hatine Qamîşlo li kê derê hene bilav bûne li wan deverê yan na? Hîn tu kes ji wan xwanê nekirin li devera Qamişlo, bêtirî wê ew li aliyê Til Temir û Menajîr bûn. Çekdarê Sûrî çûn wê hêlê. Lê ji ber ku nizanim heta anha rewşa yanî Qamişlo aram e. Ema wek îtîfaq seranserî sînorê Sûriye bi Tirkiye re yanî Rojava û Bakurê Sûrî bi Tirkiye re Kak Hekem. dibên gerekî ew çekdar lê belav bibin. Kak Hekem yanî min berî ku tu bibî mîvanê me me û Renc me me em diaxivîn me got yek dibêje Kurdan tarîxê de qezenc kirin ketine tarîxê lê beramberî wê cografya wenda kirin. Rojavayê Kurdistanê di encama van rêkeftinên ku tên kirin de çi meselen Sêşemê Putin û Erdogan hev dibînin, Pence û Erdogan li Enqerê hev dîtin, hinek hevdîtinên din hene. Bi rastî Rojavayê Kurdistanê ne di xeterê de ye. Meselen em dibînin Tirkiye tiştê ku plan kiribû qasî ku em dibînin pêk hat. Efrîn qut kir, Kobanê niha qut kir, Kobanê niha nikarî derbasî herêma Cizîrê bibî û hêdî hêdî Rojavayê Kurdistanê ji hev tê perçekirin. Tiştê ku nedat Nûke jî heta berî pênc deqîqan Berêz Xelo Erdogan her hereşeyê xwe deka dibêje wan kesê ke ta nûke Tirka nas nakin. Paşî baştir nas dikin. Wê Tirkan baştir nas bikin. Yanî ev ev nayê wê manê ku Rojavayê Kurdistanê bi rastî di rojên pêş de di xeterê de ye. Yanî ne ku em manewiyat û moralê xelkê xerab bikin lê em eger tablo bidin ber çavê xwe çi derdikeve? Rast e kak Dilbixwîn, yanî îro ev êrîş, êrîş li ser Rojavayê Kurdistanê ye. Cografiya wê û hebûna miletên Kurd di Rojavayê Kurdistanê di giştî de di xeterê de ye. Yanî biryarên gefên ku Tirkiye dibêje û helwesta Erdogan û hikûmeta Tirkî tiştekî xêrê tê tune, ti bazarekî xêrê tê tune. Him helwestira qirkirinê ye û jenosîdê ye li hember miletên Kurd. Di qenaetê min de îro wek te got daxwanêkirin ne tenê ji Efrînê, ji Idlibê û ji bakurî Hemayê îro tewacida Tirka heye ji qaîda wan îl Morik û heta Idlibê û tu bê Efrînê û Şehba başû bakurê Helebê were Babê û Ezazê îro wê xeta xwe temam dike Tirkiye. Îro di qenaetê min de piştî DAIŞ hilweşiya li Baxozê dewleta DAIŞ hilweşiya Nûavakirina daiş bi navekî nuh de çêdibe li bakurê Sûrî bi tevayî û ev îmareta DAIŞ'î ku Tirk Erdogan çêdike ne tenê xeter e li ser Rojava, wê xeter bi li ser Başûrê Kurdistanê, wê li ser xeter bi li ser hemî deverê dinê, derdorê wê xeter bi li ser dinyayê. Yanî dewleta daiş ji nû tê avakirin, îmareta daiş tê avakirin di bin Di bin desthilatdariya Erdogan de ê ku rojane gefa bi sivîla, bi muhacira, bi penabera, bi irhabiya gefa li dinyayê tevî dixwe û îro ev helwestên nermî ku ji Yekîtiyan Ewropa wan derdikevin metirsînê wan ku ew penaber bi alî wan diherin. Lazima lazima gelekî mezin e wekî siyasetvanekî Rojava û ser a Başûrê Kurdistanê. Baş e. Lazim e nûka helwestet Kurd li Rojavayê çawa be? Tu dizanî nakokî li navbera wan parta hene. Îro lazim e çawa helsûkewt bikin digel wî rewşe? Yanî Kurd îro gerekî xîlafatê xwe wilo biçûk bidin alîkî, pirsgirêkên biçûk bidin alîkî. Îro hebûna Kurd di bazarê de yî, wicûda te di bazarê de yî. Îro lazim nabe îro em xîlafatê biçûk bidin pêş. Îro gerek seferber bin Kurd, nefîramekî çêkin. Hemî leyanên Kurdî, hemî etrafê Kurdî kî dibe îro berpirsiyar e di ber parastina Rojava de û destkeftiyên miletên Kurd. Yanî îro bi rastî ev tecrîbe ku here î di qenaetê min de li Rojavayê Kurdistanê piştî ku ev heger dagirker her serî û her eger wek dibêjin tewtîn çêbibe ew kesên penaber bînin van herîma bi cî bikin î di pirsgirêka Kurd di qenaetê min de li Kurdistana Sûrî ya li Rojavayê Kurdistanê wê wenda bibe û belkî sedê sala jî Em nikaribin vegerin dubare bikin. Berez kak Ji ber vê yekê yanî metirsînê gelekî mezin hene. Însanê Kurd he gerek bi ruhê merhelê, bi ruhê îhsas, bi merhelê bi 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 wek dibêjin bi bi şerê ku li me tê kirin û bi û bi yanî ew dererê ku mezin wê li me bê kirin her Kurdekî gerekî xwe berpirsyar bibîne. Îdî xîlafata bidin alîkî îro em vî şerî bisekinînin, vê hecmê bisekinînin, nehên welatê me dagirker bibe. Piştî wê jî her tişt tê nîqaşkirin, tê mucadelekirin. Em dît ji berê berxwedanekî gelek gelek qehremanane çêbû ji bo parastina Kobanê. Nûke morale kiç û kurdên kurd çawa ye li Rojava? Wekî berê wan xurtên kurd, wan kiçê kurd navê xwe denivîsênin ji bo bergirîkirin li haletên ablûqeyê, li haletên Na ravestiyane operasyonê Turka. Ya hemî koçber bûne. Ez temam tê negihîştim lê moralê miletên Kurd Na na miletên Kurd moralê wî gelekî xurt in rast e. Ê ku koçber bûne Wekî berê wekî Kobanê bajarê Serêkaniyê jin zarokin xitiya. Bergirî dekin li her cihêkî Rojava wekî berê, wekî Kobanê, wekî Efrîn. Rast e Kurd îro bi seda îro sivîl berê xwe didin serê kaniyê. Yanî îdî di rewşekî wilo şer de û ji rewşekî nearamiya wê heye rojane rojane kerwanên sivîla berê xwe didin serê kaniyê û derin bi alî şerd û demê û musanedê didin şervana. Û hemû miletên Kurd îro bi rastî di amadebaşiyê de ne, çi sivîl bin çi esker bin û her kes moralê wan xurt in, qebûl nakin ku welatê wan dagirker bibe. Yanî moral gelekî bilind e, rewşa milet gelekî bilind e lê ema ew mitirsînê ku qetil'am jî hene, ew ew penaberî jî heye û di herîmên şer de jin hene, zarok hene, êb emir mezin hene. Evana gişî dirûrî ye ku tu wan dûrî herîmê şer bixi. Kek Hekem te got êdî xeter li ser Kurdan e, ne li ser yek partiyekê, xeter ne tenê li ser rêveberiya xweser e. Lê gelek însiyatîf hebûn û gelek destpêşxerî û mubadere hebûn ji bo ku Kurd bigihên hev. Mixabin heta niha Kurd hîn ne li hev in. Yanî hîn jî ew nakokîn ku berê hebûn berdewam dikin. Rê hene rê. Riyek heye. Meselen însiyatîfeke Fransî hebû heta niha li ser masê ye lê derbasî pratîkê nebûye. Rê hene, navbênkar hene, tu hewldan hene ku ew nakokiyên di navbera Kurdan de werin rakirin. Bi kêmanî di van rojên xerab de Kurd bibin xwedî yek helwest. Yanî nizanim çawa mere wan nakokiya bixwîne. Yanî ew nakokî heke nakokînê ser partînê ya ser merselên desthilatdariyê ser rêveberiyê dibite bi munaqeşekirin. Lê nakokî ne ev e. Nakokiya mezin îro leyanekî Kurd hûn giş nas dikin ENKS şerîkê îtîlafê ye û ew îtîlaf îro taxtiya siyasî ye ji bo vî şerî û eşkere eşkere Enes El Ebda û xeyr Enes El Ebda de'm û musanede dikin û dibên em ê vê herîmê dagirker bikin. Ê çawa terefekî kurdî hevalbendê van êrîşkara yê van hovan e van çekdarê ku hebûna me dixin bazarê wê çawa ew teref li wir bi û em ê çawa nîqaşê pêr bikin. Bi rastî yanî nizanim mixabin yanî hinek isûlê nîqaşê hene hinek isûlê danûstendinê hene. Yanî heke tu terefekî wek dibêjî hiyad e, tu ne terefdar e bi îtîlafê re wê çaxê nîqaş giştik vekiriyê. Ema îro tu beşekî enekesê tu beşekî ji Yani enekesê ji îtîlafê derkeve pirsgirêk namîne kek hekem. Gelekî dibêjin hinek Kek hekem. Yani mişkile ew e, problem ew e ku problem ew e ku enekesê di nava îtîlafê de ye. Yani enekesê ji îtîlafê derkeve ew problem namînin. Rast rast e ev ev pirsgirêka ev pirsgirêka sereke ye ev pirsgirêka Yani ev pirsgirêka sereke ye îro wexta ku enekesê xwe vekişîne ji îtîlafê û helwestekî netewî bide li hember van êrîşa wê wê çaxê guman bikim wê hink zemîn hazir bibin ji bo guftugoyê ji bo nîqaşa. Lê îro îro terefekî êrîşkar e û qetil ama di heqê me de dike. Zaroka dikuje, fosforê dikuje, biryara tunebûna me daye û tu hevalê wî yê tê çawa nîqaşê bi mir bike. Encex berî her kesî tu xwe ji wê terefî xwe qut ke û tu şermeza bike û tu bêje were li Hewlêrê rûnê, li Enqera rûnenê, were li Hewlêrê rûnê ne li Qamişlo. Li Hewlêrê rûnê wê çaxê nîqaş wê çêbibe bes ser şertên esasî tu ne hevalê wan e. Heta vê deqê berpirsiyarên ENKS'ê. Li Hewlêrê jî ne ku tehemûl li Enqerê ne. Yanî tu zanî li Hewlêrê jî hene li li Qamişlo jî hene. Bira hevalê yanî Baş e mesela te behsa Hewlêrê kir. Heta gol Hewlêrê bi îro helwesta wan kir kek hekem. Helwesta helwesta wan helwestekî ji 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 îtîlafê tê. Lê kak İbrahim Biro li nav stodyo bû. Îro helwestê mewqif mewq Kak İbrahim Biro yekê li wan serkirdeyên naskiriye li Kurdistanê te dizanî bele berî serokê ENKS'ê bû li nav stodyo bû li ser wî kursiyeke cenabê te dibînî gelek peyvê ciwan hebû ji bo moralên xelkê Rojava dilê wî teng bû xemê wî xemî Kurd e wekî we yanî çima meselen Kurda ji wî mesat jî li navbera xwe nakok bin, ne? Yanî yanî em ne atifî bin. Em îro weqae li ser erdê hene. Du gotinê xweş û dilê Kurda xweş bike derdê me derman nake. Îro pêvajoya Sûrî ev ev heşt sal neh sal ji 2011 heta îro. Baş e çi bikin? Çi çi bikin? Peyvê te çi ye ji bo wan? Meselen çi lazim e bête kirin li bal enekese meselen? Yanî min got min. Yanî berî her tiştî xwe vekişînin ji îtîlafê û îro ew quweta û hêza Erdogan û îtîlaf bi wan digire dibêjin leyanekî kurdî tevlî me yê ew jî vana qebûl nakin ev îrhabî ne terorîst in evaya ev îdî ev helwest û ev gotin şerm e di vê rewşê de gerekî berî her tiştî xwe qut kin ji îtîlafê xwe qut kin ji îtîlafê. Ji ENKS'ê tê xwestin. Sibê ENKS'ê em van pirsan jî gelek caran dikin. Yanî em ji wan dikin çima hûn ji nava ENKS'ê ji nava Îtîlafê dernakevin. Çekdarên ku nav nav xwe kirine hêzên niştimanî yên Sûriyê cemaetên Îtîlafê ne hemû çete îsabe ne yanî. Lê hûn ji PYD'ê çi dixwazin? Ji rêveberiya xweser çi dixwazin? Divê ew jî tiştekî bike. Ew ê çi bike? Ji wê çi tê xwestin bike? Yanî wextê ku gi enekesê ji wê xeta ku wê aliyê ku ketiyê derkeve, helwesta xwe li hember rêveberiya xwe ser zelal bike, îro evaya pergalekî ku xizmetê di doza miletên Kurd dike û wê gavê hemû tişt tê nîqaşkirin û rehet rehet me re dere tîfaqê. Ema di rewşa îro di qenaetê min de enekesê di. Dua pirsyar birêz Hekîm. Başa hendek kes. Zemînê îtîfaqê tune go go enek. Bele fermo fermo Seyda. Net zelal daxwaz ji PYD çi ye yan jî rêveberiya xweser? Daxwaz divê çi bike? Yanî PYD berê gotiye û daxwaz kiriye û gotiye em hazir in ji diyalogê re û Rêveberiya Xweser gotiye em hazir in û em dixwazin yekîtîkî Kurd çêbibe û mubaderakî kenekê hebû qebûl kirin û hemû mubaderê din qebûl kirin lê bi pirsgirêk terefê din qebûl nakin naxwaze ew îtîfaq çêbibe heta vê deqê tiştên biçûk xetên zirav pirsgirêkên biçûk dike sereke dide pêşiya îtîfaqê. Qenaetê min de heger merselê hepsiya dibin, heger merselê nizanim mekatiba dibin. Ez dibêjim vaya giştik derbas bû, merselê mekatiba jî berî salekê zêdetir jî ez wê çaxê berpirsiyarê komîta ehzabên siyasî bûn û bi tîfaq û bi şêwirmendî re bi rêveberiyê giştî kir jî wê çaxê me ew biryar da ku mektebê xwe, bîroyê xwe vekin. Li nav sosyal medyayê kurdî hendek tişt dibînim yanî ji bo xelk teecub e dibêjin mewqifê Qendîl jî nîne. Meselen lazim e îro mewqifê Qendîl, mewqifê pkk çawa be? Yanî pkk wekî terefekî kurdî başqe yê li xebatê wên li bakurê Tirkiye yê, li bakurê Kurdistanê yê. Gumana min de Qendîl texsîr nekirî bi heme îmkanatê xwe yî madî û manewî. Yanî dibe eşkere nekiribe lê ew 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 hêz dayê û îmkanat dayê û heme tişt dayê, heme quwet dayê. Ne tenê ji Qendîl tê xwestin, ji Hewlêr tê xwestin û ji Silêmaniyê tê xwestin û ji her kesê tê xwestin. Heta anha heme mewqif ne di asta ku tiştê ku bi serê Kurd tê û metirsînê mezin yê ku li pêşiya Kurdan in. Kek Hekem gelekî spas ku tu ji mala xwe min got belkî tu çûye stûdyo lê tu mala xwe bûyî. Gelekî spas ku Na wala ji malê me. Malê ez dibînim. Silav û rêz ji bo malê inşallah xwa êwe selamet bike. Wala hûn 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 mêvanê me bûn îro. Îro em mêvanê me bûn. Nizanim te me got hevalê me qehwe bidin te. Nizanim te qehwe tiştek da ta ji te da hevalê me yan na. Bê sibê. Zanim camêrî mîvan perwerî. Rast e ma bê qehwe bê qehwe nabe ya. Tamam baş e. Dilê me gelek spas. Silav û rêz ji bo hemî xelkên Qamîşlo bo cenabê te bo xêzanên te birêz kak Xelo. Rojekî xweş. Xwe hafîz.